Xelkê Duhokê jiyê wî pê 35 sal bûne, bi navê Mûsa Hisên û fermanber bûye rêveberiya Ewqafa Duhokê û wekû serperiştyarek yaweriya van heciya kiriye bo welatê Siûdiyê. Heciye bêjin ku roja pêşembê jî heciye kidiyê parêzgeha Duhokê bi egerê celta dilî giyanê xwe ji dest dabû li bajarê Mekkeyê li welatê Siûdiyê anku digel evê birîndar bû dibine du halet Yên heciyên parêzgeha Duhokê ev sal li hecê de bijîn birîndar û giyanê xwe ji dest dayne. Ji aleke din ve piştî ku Wezareta Perwerda Hikûmeta Herêma Kurdistanê li roja pêşembê encamên qonaxa xola duwê yên qonaxa şeşê amadeyê ragihandîn, li parêzgeha Duhokê 20.7 sedê rêjeya derçûnê bû ya qutabiyên qonaxa şeşên xola duwê. Rêveberê Perwerda Parêzgeha Duhokê jî dibêjîtin, Ku ev rêjaya henê berawerdî digel sala derbasbûyî rêje berz bûye ji ber ku sala derbasbûyî de 17 sedê bûye ev sal 20 sedê ye lewra sê pileyan berztir lê kiriye. Her ev rûke roja cîhaniya vê ragehiştinê ye ya saxlemiyê li cîhanê li parêzgeha Duhokê jî vê helkeftê li îro demjimêr 11 spêdê li hola saxlemiyê dê konferansekê te sazkirin û di vê konferansê de dê amarên vê ragehiştina saxlemiya Duhokê Hêne berçavkirin ya ku xizmeta wê 122 e li parêzgeha Duhokê ku xizmeta nexweşa diket her nexweşekê bibêjin nexweş bêtin mal de yan cihekî neşêt bikarî qesta nexweşxaneyê biketin ev xizmeta 122 êkser qesta wî nexweşî diket piştî ku ji layê nexweşê ve ew têne ragihandin. Belê. بەڵێ بێوار حلمی پەیامنێرمان لە دهۆک لەگەڵمان بوو سپاس بۆ زانیاریەکانم. دەچینە لای ژاڵە محەمەد لە سلێمانی. ژاڵە سڵاوت لێبێ و زانیاریەکان لە شاری سلێمانی.